Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedinil emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bin, selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa rehma Xuda bikin ku rehma Xuda bê çiqasî zehf a û ka ezabê Xuda yê ji kê re bê em ê behsa wa bikin. Xuda Azze we Celle di sûretê A'raf ayeta 156 a de wiha gotiya, Bismillahirrahmanirrahim Qale azabî usîbu bihî men eşâ ve rahmetî wesi'at kulla şey' feseektubuha lillezîne yettekûne ve yu'tûne'z-zekâte vellezîne hum biâyâtinâ yu'minûn. Sadakallâhu'l azîm. Xuda Azze we Celle di vê ayeta kerîme de wiha gotiya, Xuda Azze we Celle gotiya, Ezabê min yê ku ez bixwazim ez ê ezab bidimê de. Rehma min ji her tiştî bêhtir a. Rehma min Ez ê dima ewan însanê mutteqî, yanî însanê ku emrê Xuda bi cih anîna û xwe ji heramiya dûr girtina, Xuda Azze we Cella yê rehma xwe li wa bike. We yu'tûne zekata, ewanê ku zekata malê xwe dana, Xuda yê rehma xwe li wa bike. Wellezîne hum biayatîna yu'mînûn û ewanê ku bi ayetê ma bawerî anîna, yanî ehlê îmanê ku bawerî bi Quranê, bawerî bi kîtabê Xuda, bawerî bi pêxemberê Xuda, yanî evan ayetê ku Xuda şiyandin baweriya wa bi wa heya, Xuda Azze we Celle dibêje, Rehma min ji wana re ya. Gelê misilmana, demekî li cem Xuda hem rehma Xuda heya hem jî ezabê Xuda heya. Rehma Xuda ji her tiştî bêhtir a. Yanî rehma Xuda ji xezeba Xuda, ji ezabê Xuda bêhtir a. Pekî rehma Xuda yê ji kê re bî? Ewan însanê ku mutteqîn a, ewan însanê ku zekatê didin, ewan însanê ku baweriyê bi ayetê Xuda tênin, rehma Xuda ji wana re ya. Ezabê Xuda, Xudê Teala gotiya, Ev ev bixwazim kê bidime ezabê, ez ê wana dime ezabê, ezabê Xuda jî ji van însanê ku bawerî bi Xuda neanîna, bawerî bi ayetê Xuda neanîna, emrê Xuda bi cih naynin, ezabê Xuda jî ji wana re ya. Gelî misilmana, hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam hatiye rîwayetkirin ji Nu'manê kurê Beşîr, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatû weselam wiha gotiya, Meselul mu'minîne fî tewaddîhim we terahumîhim we teatufîhim, dibê mesela însanê bawermend wextê ku hij hevdû dikin, wextê ku rehmê li hevdû dikin, wextê ku şefqetê li hevdû dikin, mesela va însanê bawermend meselul cesedî, Weke mesela yek vücûdî ya, weke mesela cusedekî ya, yanî bedenekê ya. Îze şteka minhu udwun, wextê ku ji wî cesedî a'dakik nexweş bikevê, şikayetê bikê, tedaa lehu sairul cesedî. Bîsseherî welhuma. Başqe cesedê wî dî jê re dua dike û dikeve tayê de û xew lê diçê. Yanî wextê ku di adayê însanî de adakî însanî î nexweş bê, temamê adayê însanî ji ber rehesiz dibin, ji ber dikevine tayê û xewa wa nayê. Misilman jî ji hevdû re wilo ne. Wextê ku misilman, misilmanek siqintiyeke wî hebe, evan misilmanê dî tevvek gerek ew jî ji ber wê siqintiya wî rehetsiz bibin, wî derdê wî ji xwe re bikine derd û ji bona ku wî derdî ji ser rakin çebayê û mucadelê bikin. Yanî gerek siqintiya misilmana ji hevdû re yek bê. Misilman çunku weka yek cesedî na. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Mesela mu'mina wextê ku hij hevdû dikin, wextê ku rehmê li hev dikin û wextê ku şefqetê li hevdû dikin weke yek cusedîna. Ji bedena însanî adakek wextê ku siqintiyê bikişênê temamê vücûda wî însanî rehetsiz dibê, misilman jî wilo na. Li ku dera dinyayê bê, li ku bajarî bê, wextê ku misilmanek siqintiyeke wî hebû, gerek evan misilmanê dî jî wê siqintiya wî ji xwe re bikine siqintî û ji bona ku wê siqintiyê ser rakin, alîkariyê bidinê de. Gelê misilmana di derheqê rehmetê de. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi Hezretê Xedîce re zewicî bû, ji vê zewcandina wa zaroka wa ya pêşî Hezretî Zeyneb hatibû dinyayê. Hezretî Zeyneb wextê ku mezin bû hate wextê zewacê, Pêxember aleyhîsselatu weselam Bi kurê xaltîka xwe re Ebul As re zewicand. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku ji Mekkehê hicretî Medînê kir, ne bi gelekî Hezretî Zeyneb jî hicretî Medînê kir. Li Medînê zarok ji zaroka Hezretî Zeyneb nexweş ket. Hezretî Zeyneb jî qasidek şiyande pey bavê xwe, qasid şiyande pey pêxemberê Xuda, got va torinê te yî rehesiz a, torinê te yî nexweş a, em dixwazin got tu werê vir. Muheqeq wî wextî îşekî pêxember aleyhî selatu weselamî onemlî hebûwe ku, Cewaba Hezretî Zeyneb wiha da, Goş Xuda re ye tiştê ku dayî û tiştê ku bistênê û her tişt li cem Xuda qedera wî ecelê wî beliya ji xwe re sebrê bika û mukafatê vê sebrê jî ji Xuda bixwaza. Yanî Pêxember aleyhîsselam selam jê re şiyandin got sebrê bikişêne û mukafatê wê sebrê jî ji Xuda bixwaze. Çunku mukafatê sebrê gelek a. Xuda Azze we Celle dibêje, Innema yuweffes-sabirûne ecrehum bixeyrî hisab. Xuda Azze we Celle muheqeq mukafat didê însanê sebirlî mukafatekî bê hesêb. Yanî mukafatekî zêde didê însanê sebirlî. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhîsselam ji qîza xwe Zeyneb re got, Got sebrê bikişêne û mukafatê sebra xwe jî ji Xuda bixwaza. Wextê ku dirûma zarokê hê xirabtir bû, nexweşiya wî hê girantir bû, Hezretî Zeyneb careke dî qasid şiyande pey Pêxember aleyhîsselam got em dixwazin got tu werê. Pêxember aleyhîsselam qîza xwe neşikand û vê carê bi wê cemaeta li cem xwe re. Tev derabûn çûne mala Hezretî Zeyneb, meyzandin go kurik î li ber zikratê ya, zarok li ber zikratê ya. Pêxember aleyhî selatu we selam rahişte zarokê danî ser kaba xwe ber dilê xwe ve kir û hêstir ji çavê Pêxember aleyhî selatu we selam hatine xwarê. Ewan eshabiyê ku li dewra Pêxember aleyhî selatu we selam Sa'dê kurê Ubada got ya Resûlê Xuda ev çi stêrk in tu jî digirî? Pêxember aleyhî selatu we selam wiha got, Got ev hê stêrkê çava, ev stêrkê çava got rehm in Xwedê Teala êxistina dilê wan însanê ku rehmet rehm ji wa re heye. Yanî însanekî ku Xuda rehm êxistibê dilê wî de, hêstir yê ji çavê wî werin, çavê wî yê şil bibê. Û wiha got Pêxember aleyhî selatû weselam, Got ji nava ebda yê ku Xuda rehmê li wa dike ewanê ku rehmê li mexlûqata dikin. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam got, Ev a ev ev tişt anî ziman, însan wextê ku merhametlî bê, Xuda Eze we Celle jî yê rehmê li wa bikê. Ji ber wê yekê wextê ku hêstirk ji çavê Pêxember aleyhî selam hatin, Pêxember aleyhî selam got, ku ev stêrk, ev girîn ku ya rehmê ya. Însanekî ku rehm dilê wa de nebê, ji bona tiştekî jî stêrk ji çavê wa nayên. Êdî gelî misilmana heta ku miho karê, miho rehmê li mexlûqata bikê, miho rehmê li yê erdê bikê, daqene ku Rebbê alemê, Xwedayê erd û asîmana, Xwediyê kaînatê jî rehmê li miho bikê. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê gor rehm çîna, rehm dilê wa de heya û Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê ma û di axretê de jî qenciyê bidê ma û me ji ezabê êgir muhafeze bikê, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.